Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan, em gişkî dixwazin alî cehenimê dure mekevin. Em gişkî dixwazin nekevine cehenimê. Fe eger ku însanî naxwaze alî cehenimê nêzik bibe, dixwazî durê keve, wê va kelamê Xwedê Teala bibîsê, wê va sîfetana tê de tune bine. Va karan neke ku heta pê nekeve cehenimê. Çi kar in, çi sîfet in, em ê qalê bikine di kitabê Xwedê Teala de Xwedê çi bi me re dibêje. Lê qiyametê gelê misilmanan Xwedê Teala dibê, Yewme tubla serair. Çi te veşartî kê derkeve. Te çi kar kirî kê Xwedê Teala sehîfeyê te rabane tekê. Yewme tubla serair. Ew tiştî te veşartî, dîzikî kirî kê derkeve. Xwedê Teala emelê te rabane tekê gelê misilmanan. Xwedê Teala di Qur'anê dibêje, Yewme teşhedû aleyhim elsinetuhum ve eydîhim ve erculuhum bîmâ kânû ye'melûn. Rê qiyametê Xwedê Teala hifza me bike ke şehde bine ser te, destê te, zimanê te, nigê te, te çi kar kirî, çi îş kirî, çi nihêrî, çi bihîstî, ke gî şehde bine li ser te, defterê te li cem Xwedê Teala yazmiş kirî gelê misilman. Te çi kar kirî ke werga hesab bi te re bibe ye? Haşa zilm li cem Xwedê Teala tune. Haşa tiştek nikarî tu ji ber çavê Xwedê Teala veşîrî. Xwedê Teala innehu innallaha ala kulli şeyin qedîr. Xwedê Teala qadir e her tiştî li cem qolayî. Innallaha la yexfa aleyhi şeyun fil ardî wela fis sema. Tiştek li ber Xwedê Teala nikane xwe veşîrê. Haşa haşa hace gihê. Tiştek nêveşatin pêş çavê Xwedê Teala. Got em kê xwe veşêr kine, gunakî bikine Xwedê Teala me dibîne. Tu xwe di kîjan derekî Xwedê Teala te dibîne gelê misilmanan. İnnallaha la yexfa aleyhi şey. Tiştek li Xwedê Teala nêveşartin. Subhane Celle Celaluhu. Dinya jî axretê jî gelê misilmanan di tişt hene. Cennet e ya cehennem e? Şeqîyun ya seîd? Yan tî cennetlî yan tî cehennemî? Jê pê va mecal tune gelê misilmanan. Mecal jê pê va tune. Ji va her tişt el cenne ew in nar gelê misilmanan. Wextê ku ê ehlî cennetê dikevine cennetê û ehlî cehennemê dikevine cehennemê Xwedê Teala hifze me bike me neke ehlî cehennemê bike ehlî cennetê ew ê ku Xwedê Teala jê hez dike Xwedê Teala mirinê tînê, mirinê tînê pêş ehlî cennetê û cehennemê bînê beranekî şer jê dike, ya ehle cennê va çi ye? Dibê mirin e. Dibê qediya mirin îna tune û dû me di cennetê de ne. Ehlî cehennemê va çi ye? Mirin e. Şer jê dike, dibê va mirin çû qediya wan e dû me di cehennemê de îlla maşaallah heta ku Xwedê Teala dixwaze. Gelê misilmanan û esbabê duxûlil cenneh û esbabê duxûlin nar, sebebê ku însan dikeve alî cehennemê çi ye? Ê Quranê de Xwedê Teala me re dibêje, Lazim em bibîsin kelamê Xwedê Teala heta ku em ji wan nebin. Lazim em bibîsin va kelamana ku kijan însana vî emelî bike ew ji ehlî cehennemê Xwedê Teala di Quranê de me re dibêje. Yanî dinya ne tiştek gelê misilman. Wel esr, Xwedê Teala bi zemîn sûnd xwarî, bi wextê sûnd xwarî. Wê gî derbas bê, dinê wê derbas bê. Î rindî kirî rindiya wî jî re ma. Î xerabî kir xerabiya wî jî re ma. Loma li kesî meke, loma li nefsê xwe bike. Ne mesela me kurmancî dibê çê kir û bi xwe kir û xerab kir û bi xwe kir. Te rind bikî te ji xwe re kir, xerab bikî te ji xwe re kir gelê misilmanan. Wextê ku rê qiyametê jî dibe, însanî xerabî kirî ku wextê hesab ke pê re dibe, ke eno divê bînê wexteke mabênê esr û nîvro ye. Wiqasa nêzik e. Bi ku te hezar salî raketî fikirê te bê wargê. Çira li eno Xwedê Teala di Quranê dibêje, kafir dibêjin, Yewme teqûmu s-sa'a yuqsimul mucrimûne ma lebisû geyre sa'a. Yewme teqûmu s-sa'a yuqsimul mucrimûne ma lebisû geyre sa'a. Wextî ku qiyamet rast de kê hesaban dibe, o ke eno em saeteke paldayî ne. Saeteke em di qebrê de ne. Em wiqasa bi zemên û wextê nehesiyan. Gelê misilmanan çi ew sifetê ku Xwedê Teala jê hez nake. Ehlî cehennemê. Be'dî ku ehlî cennetê dikevine cennetê, ehlî cehennemê dikevine cehennemê, îja ehlî cennetê bi ehlî cehennemê re dibêjin hûn çira vê şûnê de ne? Xwedê Teala di Quranê de va, va şûnana kê va mewqifa bibe ye, va tişta kê bibe ye, înana me bi Xwedê Teala hê. Va mewqifa wê bibîne em ê bi çavê xwe jî bibînine. Qalû ma selekakum fî seqer. Hûn di vî arî cehennemeyî gem, germ î dişewitîne canê îsê, hestiyan dihilîne. Hûn di vî arî de çi gerine, we çi emel kir, çi nerindî kirî, çi karê we bû? Dibêjin çi? Qalû lem neku minel musellîn. Em ne ji ehlê nimî bûn. Me nimî hacê tune bû. Azanê ban dikir me guh nadida azanê. Î diçû nimî me qurf bi î nimê dikirin. Lem nekun minel musellîn, em ne ji ehlî nimî bûn. Ê di diyan, Xwedê Teala hifze me bike, ji ehlî nimî bin, haca nimiya xwe hebin, wextê xwe boş dermedin. Pê û ne ji wana bin, pê nekevine wî arî germ î bi şewat, î bi şewat e, arekî bi şewat e Xwedê Teala hifze me bike. Qalu lem neku minel musellîn, em ne ji ehlî nimî bûn. Sifetê di diyan ya Rabbî vana di cehenemê çi da bûn? Welem nekun nut'imul miskîn. Welem neku nut'imul miskîn. Me feqîr bi nan nadikirin. Me têr dixwar û hace cîranî xwe tune bû. Hace feqîran têr me digot here bira Xwedê bi te dê, ma çira em bi te din? Wê hesab bi te re bibe. Tu têr bixwî û feqîran ji xwe bîr bikî. Tu têr bixwî û hace însanî feqîr tune bî. Tu têr bixwî û zikê xwe dernexî. Tu têr bixwî û sedeqa nedî. Wê Xwedê Teala hesê te bê. Tu bê here bira Xwedê bi te bê. Wê Xwedê ji ravan e te kê. Got çi emel e çi cezayê wî însanî ew î got têr bixwe û cîranî xwe ji xwe bîr bike însanî mislimanî feqîr got nan cem te ne têr bixwe tu wî ji xwe bîr bikî. Ve kuna nexûdu me'el xaîdîn va sifeta sisiyan e. Î yekê ne ji ehlî nimî bû. Ê didiyan hace feqîran tune bû. Bi nan nadikirin. Têr dixwar û hace kesî tune bû. Ve kuna nexûdu me'el xaîdîn ê sisiyan divê em rûdiniştin cimaeteke Davîd ne dîn me jî Davîdî kî. Qurfê nimê dikir me jî qurf nimê dikir. Qurfê axretê dikir me jî pê dikir. Pê re ya Rebî ve kuna nukezzibu bi yewmiddîn. Ehlî cehennemê bi xwe dibêjin. Me ne ji ehlî nimê bû. Me hace feqîran tune bû. Me jî qurf bi dîn dikir ve kuna nukezzibu bi yewmiddîn. Me qurf jî bi axretê jî dikir. Me digot kî wê çê wê dinê û hatiye. Hesab kê diye? Hesab tune, axiret tune, qiyamet tune, cennet û cehennem. Heta etana l-yeqîn, heta ku me niha bi çavê xwe diya poşman bûne, bes nehf nake. Gelê misilmanan em ne ji ba ehlî sifetê ku Xwedê Teala jê hez nake. Ne ji wan a bin. Haca nimê xwe hebin. Urfan bi dîn nekin. Haca feqîran hebin. Qiyametê înkar mekin. Hûn ku heger ji vana bin ezabê xwe yî çetin e, hûn e seqer kevne seqer, arekî germî bi şewat e. Xwedê Teala hifze me bike, arê cehennimê dûre mexe, me neke ji xafilan bike ew jî însanê, kelamê Xwedê Teala dibîse û pêdare. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan em vê hedîsê Pêxember aleyhî salatu ve selam bibîsin û pê de bifikirin. Pêxember aleyhî salatu ve selam dibêje, Men asbaha minkum aminen fî sirbihî. Muafen fî cesedîhî îndehu qûtu yewmihî keennema hîzet lehu'd-dunya. Sallallahu aleyhi ve sellem.